Bismillahirrahmanirrahim. Mebhatul Eimme. Tamam. Bahsa imama. Mijara wan e. Konuya imama ye. Eime û cema imama ye. O zaten zêde meleqel başlığê xwe yani wanê xwe Erebî çêkir. Çare kitab ceva nebû. Mezahib çiharên imamê diwan bi heqê li her çarî bêşek bizan. Mezheb çarin imamê wan ser heqiyê ne. İmamê wan mezheba her çarî yani heqî ne her çarî. Yani her çar jî ser heqiyê de bêşek bizan ya bêşübhe bêguman zan. Tamam. Kîne imamê wan ku Nu'man û Ehmed û hem Malikin ji dînê me ra Şafiiye rukn. Nu'man bin Thabit. Kêviya û Henife. Doğru. Ehmed bin Hanbel. Ya İmamê Hanbeliyaye. Malik bin Enes. İmamê Malikiyaye. Ji dînê me ra Şafiiye rukn. Ji ê me ra asıl Şafiiye. İmamê Şafiiye. Navê çi ye? Muhammed bin İdris. Peki vefata vana zanin. İmam Şafii çenda da vefat kiriye? 204 de vefat. 204. Vefat ettiye. Mesela İmam Malik 781. Bak oraya bak. 781. Ya, ya 781 ya 179 İngilizce esas. Tamam. 179 daha rast. İmam Ahmed 241. 241 biri vefat ediyor. İmam Ebu Hanife 105. Doğru. 105 İmam Şafii çebiye ve Ebu Hanife vefat ediyor. Selam Allah. O ne şansım yok ki kesin ne yani. Ama direkt destek. Yok yüksek. Tamam mı? Yani o zaman baş. İmam Ebu Hanife 105 vefat ediyor. Ahmed bin Hanbel 141. İmam Malik Ebu 107 ne? 179. Şey diyor. Şey Evet, 179. 179 yani emin öyle plan. Hey yazın. Tamam. İmam Şafii zaten buradan sedu çar. Sedu çar ne yapar? Ma Gerek Emevi devam kir. Emevi çıka devam kir. Gerek değil, zek devam kir. Gerek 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 dönem Emevi abi. Nasıl bej ana öyle de yazke Google'da bej Emevilerin son yani Abbasiler ne zaman başladı? Bece. Yani ben ked Abbasi bir şey kınesi yani. Yani kınesi o peyda etti. Edi, yani İmam Şafii Navon'da. Bu çağda var. İmam-ı Meye Eş'ari ta Nehir Ebu Mansur Ema Vara en Ya İmam-ı bana İmam-ı Evide o zaman. İmam-ı mezheb-i fıkhide bana bu. Ja bana şi İmam-ı akidede. Ja bi İmam-ı Me Eş'ari, İmam-ı Eş'ari, İmam-ı Me ta Nehir hatta çem. Vara en Nehir beşin ya. Mavara en Nehir çem burada. Wana ja Ebu Mansur mezheb zaten. Ebu Mansur Maturidi Mavara en Nehir. İlk hoca pişçen Ebu Mansur Maturidi. Yani de İmam-ı Eş'ari Muzan Kuyavi Ebu'l Hasen'e ne var? Nabevi Ali ibn İsmail'e. Zürriyeti Ebu Musa'yı Eş'ari yek sahabi peygamber. Ebu Musa ne bu? Vefata İmam-ı Eş'ari 324. İmam-ı Eş'ari vefat etti. 324'da da vefat etti. Tamam. Ecneri, adı ne diyeceğim? Oraya yaz ki, Ahmet oraya yaz ki, Ahmet yaz ki, demek oraya yaz ki. 324'a vefata İmam-ı Eş'ariye. Neyse gelim gavi yüzan bin, künyavi yüzan bin, vefata yüzan bin. Nehirci, mesela hatta çem gotu ya hatta çem. Kija çem? Yani çemi Ceyhun, cemi çemi Belxiye. Dibêjinê Amûdarya. Na navekî ew dikin ya navê meşhûr. Di alî Îranê. Belx şerekî me cidî Îranê. Ji rojhelatê hudûdê Afganistanê dertê ev çem, di Turkistanê de dibihêre dikeve behra Aralî, Aralî Denize, çem çeserê. Tamam. Di nav Rûs de ye. Yanî deniz di nav Rûs de ye. Tamam. Aralî deniz diyo ama ji Kurkî ew ê dertê. Yanî ev çemê hanê ji rojhelatê hudûdê Afganistanê dertê tê demekî ewa Îranê jî heye. Qismek Îranê jî dikeve. Tamam e. Hûn ê zan bin ya zan. Hema çem yanî çemê Ceyhûnê ye ku çemê Belxê dibêjinê, ji rojhelatê hudûdê Afxanistanê dertê, di Tirkistanê de dibihire, dikeve behra Rûs. Ebû Mansûr yanî tedî meşhûrê Îmamê Maturîdî jî dibêjin. Ne were? Navê wî Muhemed kurê Muhemed kurê Mehmûd. Muhemed bin Muhemed bin Mehmûd. Diya sê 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 wefat dariye. 333. Ya were ji bîra nakim. Üç üç üç. Wa İmamê Eş'erî 324. 324. Ev ya 333 wefata wî ye. Yani hindik piştê İmam Eş'erî wefat kir. Xwe di eynî zemanekî de. Fêm dikin? Yani ca mawara nehir yani İmamê wan bajarê ku pişt çem. Yani hetanî çem Eş'erî ne ew çemek me bû. Pişt wî Maturîdî ne zana ser xelebetê ye. Ma ne ku mesele di diyarî hiç gere Maturîdî tune bin. Ne were? Ya mesele gere hiç Eş'erî diyarî tune bin. Ne manayê were yanî xalib were. Pê bû? Birbas. Eqîda ku ew her du pê qail in ew e heta 72 batil in. Aleykum selam ve lehzet. Xêra tu ser çava rahatî? Selamu aleyküm. Aleyküm selam. Ser çava rahatin? Selamu aleyküm. Selam aleykum ve selam. Wala min dersê da ne jî kevin dersê hay wece. Min tê da qeyd dikira. Wazî wer tê da qeyd bibin ji bo ku ölümsüz bin. Ser çava. Ez ê werim. Em qedîm. Kerem. Fêm kir? He? Eqîda ku ew her du pê qail in ew e heq e. Heq ew e 72 batil. 72 eqîdê din ê batil. Yani eqîda İmam Eş'erî û İmamê Maturîdî ev dewam kiriye. Mesela yani ê ku 72 ê ku qarşî vana be. Yoksa mesela İmam Eş'erî û İmamê Maturîdî tune bû ji eqîde hev. Ma tune bû. Selef tune bû. He? İmam Eş'erî bi Qinesiya de, ji Qinesiya vir daye. Maturîdî ji Qinesiya vir daye. Selef heta Qinesiya ye. Fam dikin? He? Yani mesele yani eqîda ê ku muxalifê vana li qarşikançî vana dewama eqîda selefê de. Fam dikin? Eş'erî Maturîdî. Selef heta Qinesiya. No. Ja ji wan pir da dibêjin xelef. Evet, yani Qinesiya û vir da. Yani birinci yüzyıl, ikinci yüzyıl, üçüncü yüzyıl vana selef. Ji vir tu pêvtir çi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem tedî şehadetiye ji vana re ew daye. Xeyru quruni qernî thumme ellezîne yelûnehum thumme ellezîne yelûnehum. Ya qencê qirna qirnê min e, pişa êl duwan pişa êl duwan. Ji vana dibên selef wê da. Ji van vir da çê Ama îca ne mana wê yani ku mesele gelekî ana ê piştê selefê hatine terciha mezhebê selefê kirine. Yani asas em mezhebê ew mezhebê sağlam mezhebê selefê rehettir e. Çünkü mezhebê xelefê mezhebê tewîlê özellikle di ayetê ewa hadîsê ewa da hene wan hadîsê sifata ku dibêjin sifatê xeberî. Yani ew mesel heqê xwe da behsa dest û çav û filan wana da selef mewînekî şox jê naniye. Yani tewîlekî icmalî kiriye. Yani gotiye ne ev destê ku em zanin heye ne destê em zanin şêx Xwedê zane şêx jê naniye. Xelef rabûne balû tewîl kirine. Xelefê tevna hinkî şiwan. Fam dikin? Xulase vê manê dibêje. Heçî ku li ser wê eqîdê nebe ji ehlê fesad û bid'et dibe. Ne were? Heçî ser eqîda wan nebe ehlê fesadê û ehlê bid'ê ye. Alo. Aleyküm selam. E. Zan nikare hewe. E tamam. Yani ya çawa ne? Yani normal tiştekî resmî ye, tiştekî qaçax maçax ez nikahê qaçax nakim. Ku resmî nikah tune be ji me re yasax e. Em dersê de ne, dersê êvarê Pêje normalan ku resmî nikah tune be ji me re yasax e yani. Tu wî nas dikî ez wî nas dikim. Kurê min hevaltî ji vê meselê re tune ye. Ya yasax e ya wan wan nas nakin ana kurmanc me tebietê wan zane Tirka tebietê wan nizanim kî. Dibe sibê li hev xin bêjin wele filan xoce bîz nikah dike. Çi ecele wan heye? Werin kurê ka, werin hewşê. O demek ya böyle. Nikah alır ama telefonuyla alır. Ez dersê da me. Ney. Welê ehl me got heçî ku li ser wê eqîdê nebe ji ehlê fesad û bid'et tê ser eqîda Îmam Eş'erî Maturîdî bibe ehlê fesad û ehlê bid'ê. Welê ehlê qîblê yani ew ku paşî wan wiha yani dibe goya Zaten me got eqîda wan a selefê ye, yani a selefê salih dewama wî ye. Belkû jî meselê biçûk de ixtilaf hebe. Tamam. Ji ê ku ser wê eqîda wan nebe ser eqîda selefê ne mana wî. Biçare ehlê fesad û ehlê bid'ê. Welê ehlê qîblê tu kafir nezan, serîhî ku kufrê nebînî ji wan. Ama ehlê qîblê tu kafir nizan be, yani nebêje kafir ji wan. Ama yekî ku mêj kir, ya nebêje kafir. Şiî be jî nebêje kafir, Mu'tezilî be jî nebêje kafir, Selefî be jî nebêje kafir. Ne were. Serîhî ku kufrê nebînî ji wan. Açık kufrê ji wan nebînî, çek tu kufrê dî, ew ya ji xwe kî be, tî bêjî ya kufrê. Ama ne were be, ehlê qîblê mer tekfîrê nake. Tekfîr ne îşê zilamê Müslüman e. Ne were. Wasfa merva ne tekfîr e, wasfa merva ku meriv xelqê Müslüman bike. Mer rêj pêş wan bike. Ek bîre filan kes kafir e û filan kes wiha ye û filan kes wiha ye, ya îşê insanê baş nîne. Dê radî nebî tu bi kufra kesî, İslam û hîbanê leske besî. Razî nebe bi kufra kê, yek kafir bû bêje nebêje o xweş. He? Yani heta tu da bi kufrê, gotina kufrê. Yani wextê tu razî bî bi kufra yekî, tehlîka îmana te heye. Li İslam û hîban, ê ku İslamê his dike, ji li wana leske besî. Leske û besî heta ji mana ecele dike. Yani yekî ku xwest Müslüman be jî hemen bira şehadeta xwe bîne hemen wî Müslüman be. Tamam. Tu enwa'i sihrê mezane helal nebêje kesî kafirê dîn betal. Çeşîtê sihrê yani ew curê wê û ew ê wê yani ew ê wê şekl çeşîtê wê yani helal nizam nebêje helal. Ne were? He? Nebêje kesî kafirê dîn betal. Kesî nebêje kafir, kesî nebêje dîn betal. İşê Müslümanan ne. Ku ya Müslüman be heta gotinê li te vedigere. Wextê ew ne kafir be te vedigere. Tehlike yani. Tucara tu da'wa Xudayê meke, suquta tu teklîfê ısrar meke. Tucara da'wa Xwedatiyê neke weka Firavun kiriye, gotiye ne Rabbukum le'ala. He? Tu ne tiştî. Awa te tê tu kel çavê xwe. Bes bêje te nexwe bazî tuwaletê. Çawa da'wa Xwedatiyê? Tucara Bediüzzaman Xwedê rehma xwe lê bike. Mehkemekî da ezan didin ama berê xwe te qîble nimêj dike. Dorek hakim diçe. Qeyda xwe ew dike, dibê çima tu qeydî dibê tu şewt. Ewa hakim da dibê tu zûra hakim da dibê tu dev ji hakim berdidî nimêj dikî. Dibê çi hakim dike? Dibê xewa te tê dibê dikarî çavê xwe dibê barnê dixwî dibê tu dikarî codiya xwe bazî çî tuwaletê. Tu hakimî dibê. Hakimê mutlaq Xweda ye. Wî da nimêj dike. Caran tu da'wa Xwedayê meke, suquta tu teklîfê isqat meke, suquta teklîfê. Yani teklîf ser min rabû diye nebêje. Sabiqe ne, diye wan sabiqe. Mesela dibêje, Ku ebid rabbeke heta yetiyeke l-yeqîn Xwedê alemê re ji Resûla re gotiye Xweda. Îbadetê ji Rabbê xwe bike heta mirin hat. Manayê ew e. Ji ew dibêjin heta yeqîn hat. Yani tam giştî yeqînê divê em giştî giştine yeqînê ya îbadet ser me nefer. Yani terîqê wiha ew hene xerabe hene. Ya sêde me xil şûrê tune ku hebûna û ta teklîf hebûna pêxembera re hebûna. Pêxember heta wefat kir nivîşt. Nexweş jî nivîşt. Bikirê mulettaq meke qet herê mushefa bi tiştê necis ebdû hem mescidan. Pîs neke herê Qur'ana bi tiştê necis. Ku mexsusê jî xwe kufrê. Emd nid mexsus hem mescid û camiya de jî nede. Yani tenê Qur'ana jî tiştê necisê nede û camiya de jî nede wextê tu vana qesem bidî yani ji bo îhana wan mesela tiştê kufrê. Mueyyen li kes lanetê tu meke li ehlê ezabê umûmen bike. Açix yani mueyyen li kesî lanetê neke nebê lanet filan kes be. Ama karî bêjî lanet li zalima be ehlê ezabê umûm. Umûmî yani lanet li zalima be, lanet li fasika be, lanet li muşrika be karî bêjî. Ama nebê li filan kes be. Tu bêjî filan kes belkî viya tobe kir, belkî Müslüman bû, belkî baş bû. Tamam. Çünkü qasê ehlê sünnet dibêjin mueyyenê li kesî lanetê meke. Mesela heta Yezîd hatiye Hezretî Hüseyin bîle îca gotiye mueyyenê lanetê meke tu dayê çawa ew bû ama hinkî ya lanet lê kiriye. û Şêx Ednanê Axir dibêje destê melayê dikim xizmetê welê ser Yezîdê dikim lanetê. Bes e, dirê bisekine. Wa axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin. Komî ne dirêj bû, îşê me dirêj bû.